Bi boneya hatina Cejna Qurbanê li gelek bajarên Rojavayê Kurdistanê mûm li ser gorê şehîdan hate vêxistin. Li wir malbatan, gel û rêveberiyên saziyên Rêveberiya Xweser amade bûn. Li wir jî Cejna Qurbanê pîroz kirin. Her wiha dan zanîn ku şehîd bi canê xwe wateya herî mezin a fedekariyê nîşan dan û bûn sembola rûmetê. Şehîdekî em şim'a pê dixin û em sozê xwe şehîd re nû dikin. Em bêjina wî şehîdî em deyndarê te ne. Rastiya me ev e. Yê keramet û namûs parastin şehîd bûn. Yê hebûna me parastin şehîd bûn. Yê xwe kirin canfida şehîd bûn. Em cejna Qurbanê li miletê xwe teva pîroz dikin. Ji xwe ev cejn cejnekî taybet e rastî. Ji ber di zerf û şertê pir zehmet de derbas dibe. Koçberê me ê ê Efrînê hîn negiyane cihê xwe. Esîrê me gelek hîn nehatine. Wed'ê miletê me, derketina me ji mentiqeyê Şêx Meqsûd û Eşrefî Wan ev ya jî hinekî zehmetî zor çêkir. Ji bo wê jî em vê cejnê bi hinkî zehmetî jiyan dikin. Ji bo wê jî em dibêjin Cejna Qurbanê li miletê me teva pîroz be. Eydê li wan pîroz dikim li hemû şehîda, li hemû we hevalê me, li hemû ê çepera, li hemû ê şer ez li gişa pîroz dikim û îşellah wê kurd bi ser kevin û îşellah hevalê me yê bi ser kevin. Keda wan vala narê û em xurt in bera dewleta Tirkî zanibê heya îxtiyarê wek em wê şer bikin. Heta dilopa xwînê li laşê me hebe em ê şer bikin û em ê heqê xwe bistînin. Bera nefikirin ku axa Kurda ji wan re bimîne.